Emrî te çend sal in bavo? He? Emrî te? Emrê min 116 sal e. 116 sal. Va gunda gişkî hîn zarê kê ne? Vana gişkî zarê Hec Bekir in. He, Hec Bekir çend zarê xwe kurê xwe hene? He? Çend kurê? Çar in. Kî û kî ye? He? Kî ye? Taximî me. Erê. Û taximî Milet Şêxê me re bê Cediyan, wara bê Dîkar û zarê Şêxê Ehmed û zarê Hecî Bozî em çar bira ne. Hec Bekir kurê Meste ye, Mest kurê Hec Bekir, Hec Bekir kurê Satir e, Satir kurê Dordoxilî. He. Te got emrî te 116 sal e, bere we li vî gundî çi diçand? Kêdî me ne. Me li vî gundî genim, nîsk, colik, ceme diçand. Û niha çi li çînê milet? Niha dîsa wî tiştî çînin û fistiq in û zeytûn in û tirî ava dişoye. Kemûn in. Gijdar in. Gundê mezin ev e. Ev gundê esasî eva ye. Ev giş darê zeytûnan in. Li pêşiya gund giş darê zeytûnan in. Ev gunda hîna giş merovê hev in, giş zaroyê Hecbekir in. Gund tê naskirin Gewrka Kêtikan yan Gewrka Hecbekira. Tedî bapîrê gund navê wî Hecbekir bî, ev e giş zarê Hecbekir in hîna. Gund dora 60 malî jê çar pênc mal li başûrî Kurdistan in piştî koçberiyê û Dora 50 malî di gundeyî û çend mal li hîna li roj li bakurî Kurdistanê re çend mal ev giş darê zeytûnan in. A gundê esasî ev e. Tê nasibkirin bi Gewrka Kêtika yan Gewrka Hecbekra li başûrî bajarê Kobanê dor 12 kîlometra li rojavayî Riya Helebê li aliyê xerbî yanî rojavayî Riya Helebê dikeve. Ev darê zeytûna û darê fistiqan in. Ev malê tekane wilo ji hev di fere ji gund derketine te dît. Ava gundê mezin ev e, gundê esasî ev e. Bes va mal wilo her kesî derketî li nav erdê xwe ji xwe re ava kirî.